AK Parti û HDP'de namzetên ku herî zêde bal dikişînin, namzetên jinên Kurd ên sergirtî ne. AK Parti ji Amedê di rêza heştemîn de netîce Arslan wekî namzet nîşan da. HDP jî ji Erzurumê Seher Akçınar Bayar ji rêza yekemîn wekî namzet nîşan da. Her du jinên sergirtî jî ji xwe bawer in. Nasıl geldiniz? Kendimi ifade edebileceğim tek zeminin HDP olduğunu düşünüyorum. Hemû rengên cuda dikarin dibin banê HDP de cî bigirin. Oldar, Marksîst, Sosyalîst û yên din. Ez berî her tiştî jinim. Kurdim û sergirtî me. Ev her sê xal jî ji bo min mexdûriyetên mezin. Eger biçim parlamentoyê, ez ê ji bo pirsgirêka jinan, çareserkirina pirsgirêka Kurd û çareserkirina pirsgirêka laçikê bixebitim. Baktığınızda Türkiye'deki bütün profilleri kendi içerisinde Ger HDP ji benda sedî deh derbas bike û dengên xwe yên li Amedê biparêze, netîce Arslan de nikaribe bikeve parlamentoyê. Lê digel vê yekê jî Arslan bi îddiayê. Îros partiya min Ak Partî be jî cinarê min sebiyê serêçiya ye. Cinarê min nedine sebiyê de hefsû zîndana da ye. Derdê me gelê me ye. Ji bo gelê me çi baş me wisa bikin, gerek em wisa bikin, gerek AK Partî, BDP, HDP, ev ferq nake. Armanca siyasetê xizmet e. Hem namzeta HDP Seher Akçınar Bayar û hem jî namzeta AK Parti'ye netîce Arslan ji ber laçikê ji zanîngehê hatibûn avêtin. Her çiqas partiyê wan cuda bûn jî êşa wan yek e. Du xalên hevpar ên van namzetên jin hene. Her du jî Kurdin û sergirtînin. Lê di çareserkirina pirsgirêka Kurd de heman helwestê nîşan bidin anna ev ê jî di parlamentoyê de diyar bibe. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.